Navenda çanda Mezopotamya, barmanca piştevaniya 16 rojê mêvanên Kurd, ên ku li Amedê hatibûn girtin û ji bo piştevaniya çapemeniya azad, li navenda çandê ya Cemîlcan da 66 ya Îstanbulê şevek li dar xist. Di vê şevê de hin rojnamêvan, siyasetvan, parêzvanên mafên mirovan, nûnerên rêxistinên sivîl û rûniştvanên Îstanbulê jî tevlî bernameyê bûn. Li destpêka bernameyê de rêzgirtina yek deqeyê ya ji bo bîranîna rojnamêvanên hatine kuştin pêk hat û sînavizyona ku qala têkoşîna rojnamêvanên Kurd dikir hat pêşandan. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan yê Îstanbulê Musa Pîroğlu jî tevlî şeva piştevaniyê bû. Pîroğlu diyar kir ku rojnamêvanên Kurd bi girtinan dil tên girtin. Şimdi bu iktidarın Tirsa herîmizin a deselata niha naxwaza rastî bigihêjin gel. Deselat ji bo ku serdestiya xwe biparêze piraniya çapemeniya neteweyî kirî. Êrişên ser medyaya Kurdî jî pêwîst e wiha were dîtin ku ev hikûmeteke şer e û naxwaza rastiyên şer jî werin dîtin. Şerê li Bakur û Rojhilatê Sûriye û Herêma Kurdistana Iraqê jî ji aliyê piraniya kesan ve nayê zanîn. Pîroğlu di berdewamiya xaftina xwe de ji anî ziman û got ku di dîrokê de her tim erdnigariyên kolonyal zêdetir dibin armanca zextan û rewşa Kurdan jî ev e. Her wiha yek ji rojnamêvana Ajansa Mezopotamya Dîrên Yurtsever jî destnîşan kir ku bigirtina 16 rojnamêvanên Kurd hat xwestin ku rastiyên vî welatî neyên dîtin. Bu gece Em bi vê şevê hem peyama piştvaniyê didin rojnamevanên girtî û hem jî dibêjin ku hevalên me ne bi tenê ne. Em hem dibêjin rojnamevanî nesûçe û hem jî dibêjin ku di her şert û merzî de mafê gel ya wergirtina nûçeyan em ê biparêzin. Hêjayî gotine ku ev şeva piştevaniyê bi stranên ariyên kom û hunermend Katîrçak bi dawî bû. Me Botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.